Li Hesekê jinek hate kuştin, li gorî agahiyan ew ji ber guleyê hatiye kuştin. Rêxistina Sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan xwest ku sûcdar werin darizandin. Îro nîvro jineke 19 salî li taxa Xwêran a li bajarê Hesekê hate kuştin. Li ser vê yekser tîmên dijî sûcan yên girêdayî hêzên ewlekariya hundirîn destwerdan kirin. Wan li cihê bûyerê doz vekirin û dest bi lêpirsîn û lêkolînan kirin. Heta dema amadekirina vê nûçeyê jî sûcdar nehatiye diyarkirin. Sûcê kuştina jineke li taxa Xiwêran a Hesekê ne cara yekemîn e. Ev sûc di çarçoveya sûcên binpêkirinên ku li dijî jinan di bin navê olî, şer û malbatî de tên kirin pêk hat. Divê sûcdar werin darizandin û divê hemû qanûnên ku li dijî kuştina jinan di bin navê şerefê de hatine girtin werin betalkirin.